Li bajarê Amedê karsazek ji bo zarokên nexweşiya otîzmê pêre henere ji aliyê psîkolojiyê ve bila bikaribin perwerde bibînin dibistanek vekir. Di dibistanê de zarok perwerdehî dibînin û tevlî jiyanê dibin. Di çarçoveya hişmendiya Roja Otîzmê a cîhaniyê de zarokên otîzmin hatin bahevdû û li ber molekê çalakiyek li darxistin. Mamosteya dibistanên otîzmê daxuyaniyek çapemeniyê da û bang li malbata kir ku bila zarokên xwe ji civatê veneşêrin û tedawiya zarokên xwe bidin kirin. Her wiha karsaza xêrxwaz jî anî ziman ku wekî civat divê hîşmendiyek di nava xelkê de pêk were û van zarokan bi tenê nehêlin. Ev tornêmeke hebû, ev ji otîzmê bû, kesî evkê wê tune bû. Eğitima wa Diyarbekirê de tune bû. Va du sal me eğitimê vekirî ji bo ve zarokê me xweşik. Em dixwazin jî vana jî bira kazanmışê toplumê be mira mala wan jî diya wan jî bavê wan jî bira rehet be ji xwe re. Amaca me ew e ji bo van gedayan. Zarokên otîzmin û malbata wan li ber muzîka komê muzîkjenan reqs kirin, stran gotin û xwe kirin. Malbaşê tînin ziman ku zarokên wan bi perwerdehiyê û bi tedawiya psikolojik û fîzîkî ber vî başî ve diçin. Yaş serê yaş me fehm kir ma be ma İstanbul'da de ma me etiya İkez ma ben Oce Hacı Baba ma memnun Hacı Baba bursuzdun ma İnşallah ma hune ben hol. Li bajarê Amedê û derdorê wî de bi sedan nexweşên otîzmê hene. Lê hejmara wan ê îstatîstîk nediyarin. Lewra mamosteyên dibistanê dibêjin gelek malbat bi taybet jî ên malbatên li gundan hay jî nexweşiya zarokên xwe nînin. Ji bo wî jî di destê tu kesekî de argûmanek rasterast nîne. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed. Evet, süperdi.